Berxwedaniya gelê me, şervanên me ê ku îro li her du taxê berxwedanê, taxê Rûmetê, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ber xwe didin, em ji Şengalê heta Rojavayê Kurdistanê û Tinegehê, Helebê em berxwedaniya wan pîrozî dikin. Bi rastî jî îro şerê hebûn û tunebûnê li Rojavayê Kurdistanê taybet li her du taxên me, Eşrefiyê û Şêx Meqsûd de têne meşandin. Gelên me yî hêja, gelê me yî rûmet. Îro şerê ku li Eşrefiyê, şerê ku li Helebê rû dide, planekî hatiye nivîsandin û jê re hatiye xetitandin. Îhtîmalekî pir mezin e ev şerê ku li wir rû dide îro li herêmekî din heta bi Şengalê jî rû bide. Ji bo wê em li vê derê weke gelê Êzidî, weke miletê Şengalê bi tevahî pêkhateya xwe heta talî em ê piştgiriya Rojava, piştgiriya her du heya li vê derê didin diyarkirin. Gelê me ev du sal e, par jî van çaxa, ev sal jî van çaxa di çilê zivistanê di nava sermayekî pir mezin de li ber çavê hêzên navnetewî ji aliyê kesên ku hikûmeta ku dibêjin em hikûmeta wan in têne koçberkirin, têne qetilkirin, têne tunekirin. Ji bo wê çawa ew piştepala xwe didin milet û dibêje hêza me ji gelê me ye, em jî li vê derê gelê wan in. Şengal jî heta talî wê piştgiriya wan bike. Ti carî em xwe ji Rojava, em xwe ji miletê Rojava nadin qutkirin. Îro di Eşrefiye de û di Şêx Meqsûd de nêzî 1300 malî muhaser mane. Heme jî îhtîmalekî mezin e heger riya xwe dîtin wê weke Durziya û Elewiyên ku li Sûriyê li wan bikin. Ji bo wê erkê her Şingaliyekî ye, erkê her Êzidiyekî ye ku xwedî li xelkê Eşrefiyê, li xelkê Şêx Meqsûd, taybet Êzidiyê ku li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd derkevin. Berxwedaniyekî bêhempa li wê derê dimeşand, tên meşandin. Gelê wê derê gelekî di dîroka xwe de tê naskirin. Di dema rejîma Be'es de jî, di dema şerê Sûriyeyê jî de, di dema ku dewleta hikûmeta Be'es, hikûmeta Esed bi bermîlan êrişî wan dikirin wî gelê ew tax bernedan. Ji bo wê gelekî bi berxwedaniya xwe tê naskirin, gelekî bi tekoşîna xwe tê naskirin, gelekî ku her tim serê xwe daye û ti carî dev ji berxwedaniya xwe bernedaye, teslîmiyet qebûl nekiriye. Zehmet e ji îro pê ve jî ew milet teslîmiyetê qebûl bike. Nameyek ku şandine. Ev name dane ku ti carî ew ê serî netewînin, heger pêwîst kir wê canê xwe jî bide. Pênc hevalên ku vê taliyê, heval Feraşîn, heval Rojbîn, heval Haron û her du hevalên wan li wê derê xwe kirin mertalê zindî, weke Arînan û Avestan laşê xwe teqandin, talî li jiyana xwe anîn bi ruhekî fedayî lê teslîmiyet qebûl nekir. Îro her ciwanekî, her gencekî, her însanekî di Eşrefiyê de û Şêx Meqsûd de meşrûekî şehadetê ye. Ji şehadetê re xwe kirine weke meşrû. Ji bo wê xwedî derketina li xelkê Eşrefiyê mey Rojava erkekî me ye, lazim e em wî erkî pêk bînin. Ji bo wê em ji vê derê heta bi Eşrefiyê berxwedaniya wan silav dikin. Em hevgirtina xwe ji bo wan pêşwazî dikin û em dibêjin Şingal û Rojava yek e, Şingal û Eşrefiyê yek e, Şingal û Şêx Meqsûd yek e. Her êzdiyekî li kî derê be, weke xelkê êzdî em li vir de berpirsyar in. Em di ber wan de berpirsyar in, em ê berpirsyartiya xwe yê dîrokî û ê demê rabin. Eynî wextê em bang li her êzdiyekî ku îro cihê xwe cihekî payebilind digire, Heger di partiyekî siyasî de bigire, heger di perleman de bigire, heger di perlemanê Ewropî de bigire, ê xwedî li Êzdiyan û Kurdê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê derkeve. Her yek bi rola xwe rabe. Serok eşîrê me bi rola xwe rabe. Meclisa Rûhanî bi rola xwe rabe. Bavê Şêx bi rola xwe rabe. Ji ber em di demekî dîrokî de ne, em di demekî hesas de ne, wê dîrok me efû neke. Xwedî derketin wacibê me ye, ne ku minnetiyeke em pêk tînin. Wacibekî me ye, heger em pêk neynin, em ê di dîrokê de rûreş bibin. Lazim e em ji vê yekê baş bizanibin û herî talî dîsa em berxwedaniya Eşrefiyê, berxwedaniya Şêx Meqsûd, berxwedaniya xelkê me yê Rojava pîroz dikin. Em dibêjin Rojava û Şengal yek e, gelê me li kî derê bi yek e heta talî em ê piştgiriya gelê xwe yê Rojava bikin. Bijî berxwedana Şêx Meqsûd, bijî berxwedana Eşrefiyê, bijî berxwedana Rojava.